Navê min Ruksen Tolhildan e, serok şervanekî YPJ'ê ye, cihê xwe cephê Qereqoza de digirim. Wisa berxwedanê hevala, moralê hevala, hêjanê hevala bi rastî mirov wê tiştî pir pêroz dike. Wisa wek sersalekî nû em sersalekî serkeftinê ev sersala ê em ê her serkefin û em her serkeftî ne, em ti cayê dev welatê xwe bernadin û em ê şer bikin. Em dibêjin heye dilûbik xwîn laşê me hemiya de heye, em ê şer bikin û em ti carî dev welatê xwe bernadin û ne em ê berdin û em bi wê hêvî ne, wê bawerî ne, em ê her wisa bin û ev sersalê ku 25 a em ê serkeftî bin û em ê her bi hev re bin. اسمي سارة انتقام كرفيق ضمن صفوف وحدات حماية المرأة في جبهة قراقزة بمناسبة هاي السنة الجديدة بحب أبارك للشعب المناضلة وجميع الرفاق، راح تكون هاي السنة سنة الانتصارات والتقدم. Navê min Rengîn Efrîn e. Ez wek şervanekî YPJ cihê xwe di çepera berxwedanê de ya Qereqoza de cih digirim û silavê me ji tevayî gel re heye. Dawê de sersala tevahiya gelê me em pêroz dikin û em dibêjin sala 2025 em dibên sala serkeftinê ye. Em ê sala 2025 bikin sala serkeftinê.